Çima li Efrînê sivîlan armanc dike? Bi xwe ew sual di ew e, pirs ew e, heger mebesta wê leşgerî ye, diyar in cihê leşger lê diyar in. Nemaze ew herêma ku dibêje no cihê ku pêşerojê ku herêma ewleh be yan dijî firînê be. Baş e, heya rojavayê bajarê Efrînê û gundewarê Efrînê ji Atmê de bigire, Cindirêsê de, Şiyê, heya digê rojhilatê Efrînê bombebaran dibe. Hev jî diyar dike ino mebesta wê ne wî ye. Ew gotin, gotina ku dibêje ne rast e, ji ber ku herêmên sivîl têne tombebarankirin bi medfeî û tirkî û mûçeyên tirkî. Ji ber wan jî ez dibêm armanca wê yek e. Armanca wê Tirkiye dibîne roja îro hew hêza xwe, hew biryara xwe di pêşeroja Sûriyê de ji dest çû bi rastî jî. Ez dibînim rola wê gelkî lawaz bûye piştî ku gelek heyanî grûpên opozîsyonê ku bawerî Tirkiyeyê nema bi rastî jî gerek ev diyar bibe û rola wê ser astên navdewletî jî gelek cara li pêşa wê girtin, kelem çêkirin, danîn ku bi rastî jî roja îro Tirkiye dibîne ino rola xwe û pêşeroja Sûriyê de têk çûye. Bi rastî jî ev jî maye kaxeza dawî dîsa ez dibim hev herêm maye kaxeza dawî ji dest Tirkiyê de nemaze piştî ku dît ino hinek herêmên navdewletî weke Almanya ku piştgir bû jê re Tenê em karin bêjin reklamê de ew ragihandinê de piştgirî piştgiriya Tirkiyê kir no avakirina vê herêmê ew mebesta Almanyayê jê ji bo rê bigire pêşa penabera ew krîza ku di Ewropa de hatiye avakirin. Tenê Tirkiye ez dixwazim diyar bikim no kaxeza penabera jî tê lîskin ew pê dilîzin ew kar aniye. Ji ber ku gotinê serkirdeyê Tirkiyê û Erdogan wexta digotî ez musteed im amade me ku penabera sînorê Sûriyê sînorê xwe û Sûriyê re bi otomobîla bigihînim Yonanê mebesta wî ino zextekê dixwaze fişarekê li ser Ewropa çêke bi rêya penabera ji bo armanca xwe yê pêşerojê di hundir Sûriyê de pêk bîne. Belê, ji ber wê yekê topbarankirina bingehên PYD'ê dike bihane ji bo destîwerdanê bike. Mamoste, di vê derbarê de PYD'ê çi sûdê ji topbarana sivîlan û ne armanckirina pêgehên wan werdigire? Xwedê ti sûd tê tune tevî xênî zêdebûna penaberiyê, zêdebûna kuştinê, Sivîl nemaze sivîl. Ez dibêm PYD û Hêza Sûriya Demokrat biryarek bi lezgîn standin ne dirûst bû. Tê de ser baş ser ranewestiyan wexta ku biryar dan derbasî hinek herêm bin nemaze niha neqşa Kurdistanê diyar e. Min bi xwe min lêkolînên ser çê kirine 127 gund orta Efrînê û Cerablusê Minbicê me bilî ew herdu bajarokê Til Hasil û Til Til Hasêr û Til Eran jî 127 gundê Kurdî di wê herêmê de hene lê PYD bi mebesta bi bi bin hiceta van gunda biparize û yekbûnekê neqşa Kurdistanê de çêke ev jî reklameke ne zêdetir. Derbasî hinek deverên ne kurdî jî bû weke Marî, weke Til Rifat, weke Dêr Cimêl, weke Xênî wan herêma û hin jî hinek nav jî hatine ew guhartin. Ez dibêm mebesta wê ne ew e yekbûna neqşa Kurdistanê, mebesta wê hinek percewendiyê wê roja îro bercewendiyê ew em karin bêjin hinek Ez çawên projen hene navdewletî ne, Êran tê de, destê Êranê tê de, Rûsya tê de, destê Tirkiyê heyanî radeyekê tê de û rejîma Sûriyê tê de. Ez bi hêvî me ez şaş bim ne hew proje bin bi rastî jî. Belê, gelek spas lêkolînerê siyasî Zekeriya Husarî îro di mêvanê Arkê bû.